Gundê Kîmarê yê navçeya Şêrewa ya herêma Efrînê li ser tawaneke hovane di dermafê sê welatiyên sivîl yên Kurd de hişyar bû ku ew her sê welatî li ser destê PKK'ê hatin terorkirin, du ji wan şehîd bûn, yek jî birîndar bû. Tawan demijmêr dehê sibê bû û grûpek ji PKK'ê derbasî gundê Kîmarê bû û her yek ji cotkarên nûciwan Hemo Cengîz Necar ku 16 salî ye û şivanê bi temen Abdurrahman Hemo ku 75 salî ye bi şêweyekî hovane dane ber lêdan û êşkenceyê û bi dehan fîşekan şehîd kirin. Welatiyê bi navê Mesûd Mecîd Cumo jî birîndar bû ku her sê welatî sivîl in û şivantî û karê cotkariya xwe dikirin. Şemîran Necar apê şehîdê Kurd Hemo Necar ji ARKê re behsa hûrgiliyan kir û tekez kir ku biraziyê wî û welatiyê bi temen ji aliyê PKK'ê ve hatine terorkirin. Bavê lawik Hemo e, 14 salî ye û yekî di jî heye tevê ew jî emrê wî dora 70 65 sal 70 salî ye. Ev li kêlekê gund Çîmarê çûne cot dikin, cotê bi dawer. Saet deha teqrîben ev awe çêbûye, ev mişkilê çêbûyî. Bi destê yek dibîne lawê rehmetî ew şehîd bûye bi emir mezin, ew jî li ber pêze dibîne ke lê dixin bi fişeka hinek jê dûr e cemaetê PKK terorîst in, ew ewanê xwe li mentiqê vî karî dikin. Ji aliyê xwe ve Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ew tawan bi destê PKK'ê piştrast kir û got grûpek ser bi rejîma Sûriyê bi navê Hêzên Rizgarkirina Efrînê yên li gundê Soxanakê dimînin di riya Geliyê Lûlik yê navbera Kîmar û Kurzêlê de derbasî gundên di bin destê Tirkiyê de bûn û bi bihaneya ku li Cebel el Ehlem operasyonan encam bidin ew tawan di dermafê her sê welatiyên Kurd de encam dan. Heman rêxistinê tekez kir ku ciwanê Kurd Mesûd Cimo piştî dengê fîşekan bihîst, karîbû bireve û bi her du çavê xwe bû dîdavan û bîner û şahidhalê tawana bi destê YPG yan jî Hêzên Rizgarkirina Efrînê hatiye encamdan. Her di vê derbarê de Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan anî ziman ku tawan bi destê hêzên Kurdî hatiye encamdan û nûciwanê Kurd Hemo bi tundî hatiye êşkencedan û bi 40 fîşekî hatiye kuştin û şehîdkirin. Her wiha guleyên bê ser û ber cotkarên Kurd armanc kiribûn. Piştî tawana di dermafê sivîlên Kurd de alavên PKK û PYD yên rojnamegeriyê nûçe bi berovajî belav kirin û tomet arasteyî Tirkiye û grûpên çete kirin. Lê malbata şehîdan, Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan, Rêxistina Mafê Mirovan û Encûmena Sivîl ya Efrînê, her wiha çalakvan û rojnamevanên Kurd tekez dikin ku tawan bi destê çekdarên Kurd hatiye encamdan û ew yek ji kîn û zikreşiyê hatiye.